Birêz Fehmî Selman şirovekarê siyasî vê mijarê em zêdetir behs kîn. Birêz Fehmî gelek gelek spas ku gel me dane. Ev peyamên wezîrê derve yê Amerîkayê ji bo serokwezîran bi rastî jî peyamên rastexwe ne ji bo Herêma Kurdistanê yan zêdetir ji bo dost û neyarên Herêma Kurdistanê ne di nava navçeyê de. Belê. Zor spas ev demê cenabê te û hemû bînerên Kurdistan 24 xweş bît. Helbet nêrîna me peyameke bo her du aliya. Peyameke bo xelkê Kurdistanê û hêzên siyasî yên Kurdistanê dîsa peyameka diye bo hikûmeta Îtîhadiya Federal û mileka dî cemşên bêjine te peyameke bo hêzên herêmî jî ku ev rû bûne xalên geflêkirinê bo têkdana emn û asayîşa Herêma Kurdistanê. Bûye bo me ku Herêma Kurdistanê heqeten Serdana cenabê Serokê Hikmetê di van kewdanê di zêde hestiyar de ku Herêma Kurdistanê bin fişareka mezin e, çi şilahê Hikûmeta Îtîhadî ve û ew siyaseta Hikûmeta Îtîhadî peyade dikete ve, taybet ev biryarên vê dawiyê yê Mehkema Federalî û dîsanê ew bêjîn hêrişên têne kirin û gefên têne kirin çi ji rexê Îranê ve yan hatina leşkerê Tirkiya bo nav axa Herêma Kurdistanê û hebûna hêzên derveyî yasayê wekî pkk li ser axa herêmê ku bûne xalê qeleqê û gefê ser emn û asayîş û aramiya Herêma Kurdistanê. Ev dîdara cenabê Serokê Hikmetê li gel Wezîrê Derve ku bilindtirîn bêjîn astê darêştina siyaseta derve ya Amerîkaya wekû zilhêza yekê li dinyayê bo me cihê dilxweşkerî bû, îtmînanek hizra min Dete cada kurdî û dîsanê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku mumkin nîne ev rewşe bêdeng bît û di berjewendiya Amerîka jî danîne û berjewendiya Herêma Kurdistanê jî danîne û heta şibê ji me te heker em berfirehtir berê xwe deynê, çavekê nîştîmanî berê xwe deynê, hizra min berjewendiya hikûmeta Îtîhadî jî danîne. Mumkin nîne li ser vê rewşê bêdengî hebe, taybetî ji aliyê Amerîka ve û ew xala te li destpêkê behs kirî, biryarên Dadgeha Federalî yên ne yasayî û ne destûrî. Amerîka bi rastî jî yanê dikare karekî wisa bike Dadgeha Federalî bi xwe jî ji biryarên xwe vegere ku ev kare ne di berjewendiya pêkhateyên Herêma Kurdistan û Iraqê de yên têne kirin. Perez wekî cenabê te pê agehdar e, ger biryarên mehkema destûrî biryarê yasayî bin, destûrî bin, ez bawer nakim Kes gile û gumanê bêxte ser hikm û biryarên wê. Lê demê biryarên wê biryarên siyasî bin, watayeka dî binhêz û fişareka siyasî mumkin e tu arastekirina vê îtîcah û bîrkirina ya qanûnî guhurî ser de bêneve. Wel vê jî heta hinke mumkin e mehkema destûrî bi xwe bi xwe hindek biryarî dî derbêxît. Mumkin e Hizra min reng e îxtisasê min ê deqîq ne qanûn e, bes evetî şereza û pisporên yasayê. Destûrî de hatiye ku serokkomar parêzerê destûrî ye, hamî destûr e. Wextê her saziyeka dewletê çi qedaî bît, tenfîzî bît, teşrîî bît, pêl destûrî danîn mumkin e sibehî serokkomar tişêtê tidaxilekê bike teve wan desthilatê di xwe bi kar bînît. Ev van biryarê tenê taam pê bête dan û ev dijatiya tête kirin bin çetra yasayê û destûrî û ku biryarê wê diqetîne destên hikûmeta herêmê tête girêdan. Lê îro ke pizra min Amerîka jî gehiştiye wê rastiyê û civaka dewlî jî gehiştiye rastiyê ku bedaxewe pêdivî bû ev mehkema hene mehkemeka nîştîmanî ba, mehkemek felan ya destûrî ba, rêz li yasa û destûra hat ba girtin. Yekem di saziya Iraqî ye ya nîştîmanî ku pêşela destûrî dikete ve û ew biryarê tête dan dûr in ji yasayê û ruha destûrî û ruha pêkvejiyanê û ruha sistemê siyasî li Iraqê ku li 2003 were an piştî pesendkirina destûrî bûye sistemekê îtîhadî, fîdralî, demokrasî. Mixabinî ve ev siyaseta ne tête peyadekirin lêdana binemayê serekî Yê di vî sistemî ye yê ku Amerîka bi xwe bi xwe dewrekê serekî hebûye darêştina vî sistemî û gorîna sistemê hikûmraniyê kevinê gor be gor ku wî zamanî sistemekê merkezî, ferdî, diktatorî bû, şiklê dewletê dewleteka basît bû, îro ke em ê bin sîbera sistemekê demokrasî, fîdralî, îtîhadî û perlemanî de cî, dewleta Iraqê bûye dewleteka murekeb şiklê wê û distûrê Iraqê bûye distûrekê fîdralî. Pêwîst e her biryareka bête dan û her siyaseteka bête dariştin li saziyên dewlete ya îtîhadî de. Rêzil taybetmendî û deselatê destûrî bête kirin. Gelek baş. Hatîne dan. Ez behsa xaleke din dikim ku gelek tekezî lê hatiye kirin. Ew jî hevbeşiya di nêvbera Herêma Kurdistanê û Amerîka rastewxwe ku dîrokeke wê ya dirêj heye weke Wezîrê Derveyê Amerîkayê maje pê kirî. Hevbeşiya rastewxwe yan jî hevbeşiya di nêvbera her du aliyan de bi taybetî jî qurbanîdana hevbeş ku zêde tekezî li ser vê her du aliyan qurbanîdaneke hevbeş çi şerên beriya DAIŞ'ê, çi yên DAIŞ'ê, çi yên piştî DAIŞ'ê jî dijî grûpên terorîstî kirîne ku ew berdewam jî dibe. Mebest çi ye behsa vê qurbanîdana hevbeş tête kirin û çi peyamekê her digire? Helbet ew te kerem kirî ev dîroka he ya kevn e. Her berî rejîm bête roxan sala 98 yasa azadkirina Iraqê derkevt. Azadbûna Iraqê û hatina leşkerê wê dîsa pêşmergê roleke mezin hebû di azadkirina Iraqê de û dîsa hêzên siyasî yên Kurdistanê û cenabê Serokî û Xwedê Ceraz Îmam Celal û dîsa layên dî dewrekê mezin hebû darêştina vî destûrî û şiklê vê dewleta nîl Iraqê hatiye kirin. Lê ya girîngtir berêzê min ew e ku ji bilî dîrokê hindek tiştên stratejiyê tên ew ê ku wezîrê derve Blinkenî amaje pê kirî Ku siyaseta Amerîka ser du stînê serekî gelek muhîm tê avakirin. Ew jî berjewendî û bihayên hevpişk. Îro wekî a raporta we jî amaje pê kirî, Amerîka yek stratejiyeta Rojhilata Navîn ew e kontrola bêjin jê derê taqê bête kirin, petrolê bête kirin. We Kurdistan yek ji wan navçe ye ku ya zengîn e vî samanê hê sirûştî, ya duê ew bihayên siyasî yên demokrasiyet Amerîkî û stratejiyet Amerîka sitetek avakirin babetê demokrasiyetê ye, babetê mafê mirov e, babetê azadiyê ye, babetê aştiyê ye. Kurdistan ez şê bêjime te li 2003 û hêr ve ku heke Amerîka yek şanazî hebî di Rojhilata Navîn û bi taybet li Iraqê piştî azadkirina Iraqê çîrokeka serkeftinê hebît, Ew çîroke ya ku li Herêma Kurdistanê necah înay, ji avedaniya wê bigire, pêkvejiyanê bigire, Pêkvegirêdana her du babetên yanê enerjiyê û petrol û samanên sirûştî digel asayîşa niştîmanî ji aliyê Wezîrê Navxwe yanê Wezîrê Derveyê Amerîkayê ji bo Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî çi peyamekê digihîne taybetî jî ji bo navçeyên din yên Iraqê ku hîn jî çav li Herêma Kurdistanê bikin van herduka weke Herêma Kurdistanê û Amerîkayê pêkvegirê bidin ji bo ku Xelk nava xweşguzeraniyê de bijî. Belê helbet tiştê ku herêmê cuda dike ji deverê dî mixabinî ve û cêdaxê ye jî mirov hest pê diket ew hêzên siyasî yên nîştîmanî deverên dî yên Iraqê wekû pêdivî tu nabînî. Pitir hêzên bo ecindê derekî şûr dikin, hêzêt welaî ne. Bedaxewe vê merhelê nahên berjewendiya gelê xwe û miletê xwe û avedaniyê û aramiyê û pêkvejiyanê berqerar kirin. Belkû diketîne bin berjewendî û siyaset û ecindêt herêmî de. Îro ke rastiyeke hey li Rojhilata Navîn du sengeriyeke peyda bûy, sengerekê demokratî, medenî, aştîxwazane û sengerekê dî yê tuwesiî û yê têk leşkerî û yê şer û têkdadanê peyda bûye ve. Amerîka pitir serkêşiya wî sengerê bêjîn yê demokrasiyetê diket, yê medenîkirina Rojhilata Navîn diket, yê rêzgirtin li yasayê û mafî mirov û pêkvejiyanê tedawî dikete ve. Em li Iraqê jî me sê pêkhatê serekiyê teyn, Sunne û Şîe û Kurd bêjîn. Kurda biryara xwe daye û dîrokeka dirêj e her zemanê Şoreşa Îlona Mezin Barzaniyê Nemir ku her wî demî jî dirûşmê şoreşê demokrasî bo Iraqê bû, mafê otonomî bo Kurdistanê bû. Şoreşa Gulanê heman şêwe demokrasî bo Iraqê, otonomiya heqîqî bo Kurdistanê bû. Noto duyê were federalîzm bû û bo Kurdistanê û dîsa demokrasiyet bo Iraq. Mana ta kadî me ber her kesekê dî Ev demokrasîkirina civakî, demokrasîkirina Iraqê, Iraqeke demokrasî ev e dirûşmê Partî Demokratîk Kurdistan bûye bi zava rizgarîxwaza Kurdistanê we zemanê Barzanî nemir û we dirêjiya ji qîbelê cenabê Serok Barzanî hatiye dan û qurbanî partî bo dayne ve. Ev yek ji wan stratejiyet e û bihayê siyasî ye yê tu ev rike ku em û Amerîka ser rêk dikevîne ve. Heqeten bo Amerîka babete geleke muhîm e bi nêrîna min. Gelek gelek spas birêz Fehmî Selman şirovekarê siyasî ji Duhokên gel me de bûn. Gelek spas bû.